یەکێتیا خوێندەڤان و جوانên دیموکراتî Kurdistanê Rojava şaxê Amûdê belge fîlmek li ser bajarê Amûdê ku tê de behsa girîngtirîn bûyerên ku li Amûdê rûdane pêşkêş kirin. فيلمي ما سر عمودية متخصص قال تاريخ عمودي بكن تشي ويا ودناف دي مع أشخاص كيفن عمودي آنينة يقال بابي خد كرن كالكي خد كرن تشتي أول عمودي هات نافي وجيوي وعائلتي تيدا ومقال أحداثي سر عمودي تشي بون وك سينما شوتي هنا إيه قال كرن إيه يعني أهلي وان تيدا بون بابي وان كالي وان قال كرن سر عمودي وەک یەکێتیا خوێندەڤان و جوانên دیموکراتی کوردستانی ڕۆژئاوا بەشێ هونەری me فیلم ئامادە کرد سەر دیرۆکە عامودێ و بۆیەن تێ دەرباز بوونە دیرۆکا wê de مەخۆستان بۆ کڕۆنیکێ bavên serva bûyera birasî beşê menî hunerî gelkî pêr teabî saeta wa xweş û ev hejmara hazir bû ji xelkê hazir يعني وەک دەلیلێکی ئیسبات dikin û xelkê Amûdê ji dev xaka xwe naqerin û li ser xaka xwe kin. Cemawereke mezin ji gelê Amûdê beşdarî çalakiyê bûn û kêfxweşiya xwe anîne ziman û spasiya yekîtiyê kirin li ser vî belge filmê giring û hêviya berdewamiyê û serkeftinê ji bo yekîtiyê kirin. Em spasiya yekîtiya xwendevan û ciwana dikin û ser îro vê ev programê ser Amûdê ji me re pêşkêş kirin bi rastî gelkî kêfa me hat got tiştê bi ser Amûdê re çûyê hat bîra me eyamê sînema wekî din me nizanîbû dixwazin got ji milletê me gişar xuyanî bikin got çi zehmetiyê got Kurd dêr dibînin û bi taybet Amûdê. Di dawiya çalakiyê de kesên ku beşdar bibûn di film de ji aliyê yekîtiya xwendevan û ciwanên Dîmokratî Kurdistanê Rojava hatin xelat kirin. Ez û hevala xwe film di strana me hebûm û em hej Amûdê dikin û em ji bajarê xwe dernakevin. Ji hûwarê mirov nasname û bingeha çanda wî civakî ye. Pêwîst e her kes dîroka welatê xwe nas bike. Qasim Xelîl, Ark, Amûdê.